Ji destpêka 2023 ve Daişê li deverên Hesedê 121 êriş pêk anîne. Ji çaxa ku hêzên Sûriyaya Demokratîk di sala 2019 de têkçûna Daişê li Baxozadê zorê ragihand. Êdî birêxistina terorîst dest bi şerê veşartî bi rêya şane û komikên xwe yên veşartî kir. Hêzên Sûriyaya Demokratîk jî ji hêla xwe ve hewl dide bi rêya operasyonên leşkerî van şane û komikan desteser bike. Ji destpêka 2023 ve 121 êrîş. Rawangeha Sûriyayî ya mafên mirovan bi raporekê da zanîn ku ji destpêka sala 2023 ve komikên veşartî yên Daişê li deverên dibin kontrola Hesedê de 121 êrîş pêk anîne. Li gor bi belgekirinên rawangehê de encama van êrîşan de 74 kes bûne şehîd û qurbanî ku 17 ji wan sivîlin, 56 endamên hêzên Sûriyaya Demokratîk û hêzên ewlekariya hundirînin û kesek nenase. Hêjayî gotinê ye ku 27 tabaxa borî hêzên Sûriyaya Demokratîk bi hevkariya hevpeymana navdewletî li gundewarên Dêra Zorê operasyona xurtkirina ewlehiyê li dij komikên veşartiyên Daişê û bazirganên madeyên hişbir dest pê kir û di encama wê de gelek endam û serekên Daişê û bazirganên madeyên hişbir hatin desteserkirin.